Osmadır mazlum Kemal en xeyri. Banga min di asta her jûrda Banga jiyana mirovahiyê ye Jiyana çev rast nayê jiyan kirin Ji bona xwe neke prensîb û ilke Rojê miranî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Rojê miranî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Serlengan bi ser salan bimînim Rûyê min bawergeha min e Şuna ku serê xwe daynim ez li hember dijmina helwestek ser însanê daynim. Soz dane di asta her jûrda Ser soz û doza te kuşîna mirovahiyê Çi qas dikine ew qasê dibêjine wek xwe ne Ji bona wa ya esasî berxwedan jiyane Rojê mironî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Rojê mironî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Serlingan bi ser salan bimînim Rûyê min bawergeha min e Şuna ku serê xwe daynim ez li hember dijmina helwestek ser însanê daynim Rojê mironî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Serlingan bi ser salan bimînim Rûyê min bawergeha min e Şuna ku serê xwe daynim ez li hember dijmina helwestek ser însanê daynim. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5. Ji bajarê Qamişlo bernameya ji bajarê Evînê hûn li me guhdar dikin hûn li me temaşe dikin xelekek nuh û mêvanekî nuh di stûdyoyê de. Ev bername heftane ye her roja yekşemê nêzî saetekê mêvanek dibe mêvanê vê bernameyê. Em jê strana dibihîzin hem jî ji nêz jî wî nas dikin. Mêvanê xelekê jî ji xwe niha welê guhdar dikir, welê temaşe jî dikir, hunermend Ernesto Kerîm û grûpa wî ji xwe em ê em ê bi xêr hatina wan bikin û em bi xêr hatin ser sera û ser çava. Gelek spas here bin, em jî spasiya we dikin ji bo vî derfetî. Bûyer FM. Ser sera û ser çava mamoste Ernesto Kerîm, şahî tu bi xêrê hatî. Her wiha rewan jî û bi xêrê hatin. Ser sera û ser çava û îro alîkar bin bi me re yanî maşallah em bêjin li gelek amûra di hundirê stûdyoyê de hene gîtar bês û tembûr û nizam di du cûreyên tembûran hen ka çi kokê wan in û hem jî gîtara klasîk yanî înşallah wê wilo şevek xweş bi hev re em ê biqedînin û derbas bikin ji bo yî tevlîbûnê ji bo yî têkiliyê 429 101 ev nimra telefona me ya erdê yê WhatsApp û Viber 093 82 80 81 çar e diriya weşana zindî jî re diriya komêntekê re hûn dikarin daxwaziyên xwe, silavên xwe bigihînin hunermend Ernesto û hem jî eger daxwaziyên we yên strana jî hebin li gorî derfetê û îmkanê ji xwe em karibin bi cî bînin jî. Bi hev re ji xwe em niha hêdî hêdî em nih dest bi xelekê jî dikin em ê bêhtir jî ji nêz wî nas bikin ji xwe raporek jî li ser kurte jiyana Hunermend Ernesto Kerîm hazir bûye lê em dixwazin nekî ser vê stranê biaxivin. Mamoste hinek çawa yanî çi di naveroka wê de heye, sedema vê stranê çi bû dikaribe ji me li ser biaxiv hinekî? Baş e. Strana Rojim ronî dikim taybetî me ser Rojava û aştiya Rojava. Yanî ku Rojava hem miletê xwe ve hem sekna xwe ve wekî heremekê aştîxwaz e. Yanî me xwest em vê bînin ser ziman ji xwe. Kenzê ku me çêkirin ji piraniya xwe pirs kirin got ev çi kenze ne we xwe kirin kenzê spî yanî ev çi kesk û sor û zer e ev çi amblem e yanî em ji re Rastî bijin bala min kişand lê min ji xwe re tefsîr kir yanî ez bêjim çar perçe bûn di wê hundirê wê got giroverê de. Rast e te te rast e me nivîsa de jî nivîsandê ji bo çar parçe Kurdistanê hem yekitiya çar parçe Kurdistanê aştiya çar parçe Kurdistanê weke dî sembola cîhanê ya aştiyê ye. Aha, belê. Îca me kesk û sor û zer kir nav de rengê Kurdistanê. Wellay pir xweşik bûn. Gotin, awaz em karin nas bikin? Gotin, gotin jî yê min in, awaz jî yê min in. Baş e. Serkeftî înşallah. Guhdarên delal yên ku nih tevlî me dibin ez yek bi yek bi xêratina we dikim. Em bi hêvî nihî nih şevêrka me der dest pê dike û em ê strana bibîzin ji hunermendê xwe û mêvanê xwe jî. Em Hûn dibêjin çi? Em stranekê din guhdar bikin, piştre em ê biçin li kurte filmê ku li ser jiyana hunermend Arnisto hatî çêkirin. Hevalê me li ser kontrolê ji xwe hazir kirine û hêdî hêdî ji xwe em bêhtir wî nas bikin. Tiştin balkêş cem mamoste hene. Ka bê çi hazir kirî ji bo we? Em va strana diyarî we tevda dikin. Kerem bikin. Spas. Çi mesela Kurdistana? Cejnî mem giryan emro Mihnetî cejna nakim Cejnî mem giryan emro Mihnetî cejne nekim Bergîm cewr û cefayê Şiwane seyre nekim Bergîm cewr û cefayê Şiwane seyre nekim Çi be serhat Kurdistan Ay hay hay Ay beskin fitne û fesad Hay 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 Mujde emro li hemû malan dîlan e Apo peyda bû li gelî yar e Me bezm û rezm û bi awazê xweş Pkk hat û bi daw necatim Rawnekî şewqê baxê heyatim Rawnekî şewqê baxê heyatim. Alê mişayê bikaw ben destê geriyanekim Alê mişayê bikaw ben destê geriyanekim Min xerikî ji derdê xwe mim terkî new yere nekim Min xerikî ji derdê xwe mim terkî new yere nekim Çi bes e hat Kurdistan Hay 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 Ay bes kin fitne û fesad Hay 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 Mujde emro li hemû malan dîlan e Apo peyda bû li gelî yar e Me bezm û rezm û bawazê xweş Pkk hat û bi daw necatim Rawnekê şewqê baxê heyatim Rawnekê şewqê baxê heyatim. Wey deng li dinê bê destê we jî sax bin her hebên stranekî pir xweş bû we jî bi hestekî xweş got destê we sax bin. Yên li ser weşana zindî pir komênt ji bo we hatin bi rastî Ednan Bavî Mîrza silav ji bo te jî kekê delal bavê Xalid êvara te jî bi xêr bi silava ji bo mêvanê me jî dişîne û hemû temaşevan û karmendên bûyer yek bi yek ez bi xêrhatina we dikim bi hêvî min ku ez karibim cihê razîbûna we bim di aliyê xwendina komênta de lê bi rastî komênt gelek in Ez derfetê bidim xwendina komêntan em xelekê nikarin dawî bikin. Li vir yek bi yek yên ku li ser weşana zindî jî Mamosta Hacî Mûsa ji Dêrika Rengîn silav ji bo te jî kekê Delal em kêfxweş in tu jî li me temaşe dikî ji xwe berî hefteyekê jî ew jî mêvanê stûdyoyê bû. Destxweşî bo we jî Ronak Zinar Mehmûd dêvara te bi xêr be tehiyatî le elek Zinar silavê me ji bo te jî. Qehreman Elî, Soz Ebdî, Elî Polat, Robêrt hûn tev di bi xêr hatin. Bi rastî gelek komênt hatine. Heger hevalên me li ser kontrolê hazir bin ji bo raporek li ser kurte jiyana hunermend Ernesto em ê lê temaşe bikin, lê guhdar bikin bi hev re em biçin. Heçî çavreş nas nekî, heçî dîlber nas nekî, heçî çavreş nas nekî, heçî dîlber nas nekî. Ez Ernesto Kerîm Kajîn Eslê xwe ji Cizîra Botan im. Qederê heşt neh sal çêbû ez karê muzîkê dikim. Min muzîk xwend. Tabî derfet nebû ku em cem'a tam xilas kin. Me destpêka cem'ê de dev jê berda. Dev ji muzîkê berda. Bes yanî muzîk ji bo me xilas nebû. Yanî me dîsa berdewam kir. Yanî her kolana bê, her saziya de bê. Her di nava milet de bê ferq ji bo me nebû. Me her berdewam kir muzîk karê muzîkê. Çûm Cizîrê baxçeyê hatim Cizîrê baxçeyê. Niha jî ez endamekê çand û hunerê me. Karê çand û hunerê dikim. Hindik hevalên grûba, hindik hevalên biçûkê temenê xwe biçûk zaroka. Aliyê muzîkê de em ji xwe re dibin alîkar. Banga min di asta her jûr de Banga jiyana mirovahiyê ye Jiyana çev rast nayê jiyan kirin Ji bona xwe neke prensîb û ilke. Xwendina min jî sedemekî wê Ji bo Şehîd Serhat ew jî hozanekê gelê Kurd ê gelekê hem stranên şoreşgerî hem stranên folklorîk gelerî yanî pir aniye ser ziman. Bi awayê wî pir yanî rastî jî usûlê wî tarzê pir pir xweş e. Yanî rastî jî sazlêdana min yanî bandorekî herî mezin jî yanî mirov bêje Şehîd Serhat bû. Yanî mirov cihê wî ti carê ji bîr nake. Yanî bû muzîka gelê Kurd e. Cejnê mem geriyan emro mihnetê cejna nakim Cejnê mem geriyan emro mihnetê cejna nakim Bergê min cewr û cefa ye şiwana seyra nakim. Bergê min cewr û cefa ye, şiwana seyra nakim. Rastî jî em nabêjin gelek gelek pir pir stranê me hene. Yanî belkî qederê 20 25 stranê me hene. Yanî bes min belkî sisê kirine, çar kirine klîp. Haliyen niho sê sê klîp yê hazir hene û bes yê ku rêzê de jî sê stran yan jî çar stranê min rêzê de hene ez ê klîp çêkime û taybetî jî vî demî de ser zarokên Rojava ez ê strankê çêkime stûdyoyê de ye. Em ez jî hêvîdar im ku zû xilas be em derxine ji bo zarokan. Ewrên li serê te reş û tarî ne, dar û avên te agir û xwîn e. Ewrên li serê te reş û tarî ne, dar û avên te agir û xwîn e. Car dî jî êvara we bi xêr. Yên li nih tevlî me dibin em dibêjin û bi xêrê hatin temaşevan û guhdarên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bernameya ji bajarê Evînê ana hûn lê guhdar dikin û lê temaşe dikin li ser weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Ez dixwazim bînim bîrê ku dubarekirina vê xelekê li ser weşana zindî roja înê valê me kontrol di eynî demê de ez bawerim 6:30 dubare dibe ev xelek Eynî demê de di roja înê de tê dubarekirin weşana wê na. Em dîsa jî bi xêratina hevalên xwe dikin ku di hundirê stûdyoyê de mamoste li ser vê strana ku niha herî dawî jî me lê guhdar kir dikaribe tiştekî ji me li ser wê bibêje. Axaftin jî ez bawerim li ser hebûn te behsa em di nav nîqaşê de bûn wek dibêjin bi erebî dibêjin teht el hewa dema ku em çûn me raporê guhdar dikir. Tu nêzî Serhed dibi bi hestê xwe, bi guhdarkirina xwe? Ev strana nê ji xwe lehçeya soranî ye. Belê. Taybetî ev stran ji ber çi min got? Yanî ev niho 42 emîn salvegera em bêjin Partiya Mirovayî yanî. Belê. Tê de jî ji xwe derbas bê yanî pkk hat û bi da me. Belê rast e. Necatim. Yanî ji bo wê yekê me sersala partiyê wek pîrozbayî me wekê mesaj yanî me xwestin vê stranê bixwînîn. Ji xwe yanî Şeyh Serhed û havalekî xwe yanî ev stran demê ku cem'ê de ne, cem'a dixwînine ev stran wî nivîsandiye havalê wî ku herî nêzîkê yek nêzîkê wî ye wî çêkiriye helbestê. Şeyh Serhed jî kiriye muzîk danî ser de kir stran wî xwe bixwandiye. Yanî rastî jî em Şeyh Serhed û tevayî hevalê ku pêşeng yê ku pê re em ba bîr tînine wekî hunermend. Yanî cihê wî cem min cuda ye rastî bêjim yanî. Ew nebûye belkî ev saz ne destê min de bû min saz lê nedidiya. Yanî. Ev ya serkeftinê ji bo te jî dixwazin û ji xwe hunermendê me yî ku nifşên ku çûn gelek jî jî û yên hîn ku li ser jiyana xwe ne jî gelek hêja ne ku mirov bi erebî dibêjin em Yanî terfa lehum el qubaat yanî mirov bejna xwe li ber wana bitewîne pir yanî yên ku hin şehîd ketine hin ku çûn ser dilovaniya xwe hin jê bûne dibistan ez xwe yek ji wan hezkiriyê şehîd Serhed im li wan guhdar dikim berhemî wî bi nirx bi rastî. Em bên pirsek din jî piştre em ê stranekê ji te bixwazin. Di nav raporê de behsa karê te li çand û huner ji xwe wek mamostetiya muzîkê dide. Hinekî li ser wê ji me re biaxive. Taybetî Ji xwe muzîk xwendî jî. Erê rast e me me muzîk xwend me terikand dest pê ku de me terikand. Yanî wekê wekê mesela mesajkê bêjim mirov amadekariya cem'ayê de demê ku mirov bişixulê Yanî rastî jî herî ku ya ku feyde bigê feyde jê bigê mirov, mirov sûd jê wegire wegire jî ew dem e. Yanî ew dem pir girîng e. Yanî ez tişta ku niho dizanim e hemî wî demî de ew şeş mehê ku ez bo cem'a min xwe amade kirî şixulandî yanî ez berhemê wê wî demî hê dixwim. Yanî ji bo saz, ji bo gîtar, ji bo her her wiha çelo jî hebû bes me ew hêlişt. Erê wekî dîtir saziyê de em karê muzîkê Taybetî ji bo zarok yanî. Mamoste Şahî jî ew jî ser. Me devrê kiriye yanî ew karê zarok ew jî mijûl dibe. Taybetî em yanî aliyê zaroka ve pir yanî hesas nêzîk dibine ji bo hem strana hem aliyê muzîkê de. Yanî civakeke bi zane rabe cuda ye, bê zanebûn rabe cuda ye. Bêguman. Erê wala. Em wekî dîtir kamê mezin hene. Belê temenê ew çike mezin temenê ciwan. Perwerde dikin yanî fêrî alavan dikin, derzên muzîkê em bêjin yanî notayên muzîkê. Birêz Îmad heta ji me tê heta ji me tê em çi dikîn em kesa mesela ku tu dikarî tişt dikenî şa bikî bes yê ku bêjine û hem lê bixine yanî kesayeteke cuda dibe yanî însan hem amûra xwe lê bixe hem jî pê re bêje. Heta ji me tê em yanî vî şeklî grûba dielimîne grûba fêr dikîne. Grûbeke ciwan em nû ji xwe ova mijûl dibime. Ew koma nûpel de dem pêş de yanî derfete me em dikarî wa jî bînî vê dê. Înşallah înşallah demek nêzîk de înşallah. Rast e. Erê wele dibe. Em tiştekî ji we bibîzin nû ne çi diyarî guhdar û hezkiriyên xwe û temaşevanên me jî bikin tiştekî hazir bikin we gotiye. Ji bo her kes ya mesela ji bo evîn evîndarî stran dibêjine her kes dibêje zîna min. Yanî em jî bêjin şengezîna min. Straneke me ya şengezîna min heye ez wê bijime ji bo tevayî guhdar û temaşevan. Kerem kin. Gelek spas. Havînên germ diçin bê dem tînin jan, bê te payîzên sar mêvan in. Zivistana tûneyî diqerisî laşêm, bihara jînên min sar e. Havînên germ diçin bê dem tînin jan, bê te payîzên sar mêvan in. Zivistana tûneyî diqerisî hişêm, bihara jînên min zor e. Bêriya te dikim ka tu şengezîna min, tu çûy rêwîtî yek bê dawî. Stêrkên xemgîn bê te nateyîsin canêm, tavhîva şevam dernayê. Bêriya te dikim ka tu şengezîna min, tu çûy rêwîtî yek bê dawî. Stêrkên xemgîn bê te naherikin şanam, tavhîva şevam wan daye. Parçe bû dilê te digota min nêşîne, rondikê çava nebarîne. Sozên me yên biharîn wê bin ba û baran, şînkin darên tev diyaran. Parçe bû canê te digota min nêşîne, rondikê çava nebarîne. Sozên me yên biharîn bi şenge jîna ro, jîn bide rengên miryayê. Bêriya te dikim ka tu şenge zîna min, tu çûy rêwîtî yek bê dawî. Stêrkên xemgîn bê te nateyîsin canêm, tavhîva şevam dernayê. Bêriya te dikim ka tu şenge zîna min, tu çûy rêwîtî yek bê dawî. Stêrkên xemgîn bê te naherikin şanam, tavhîva şevam windaye. Stêrkên xemgîn bê te naherikin şanam, tavhîva şevam windaye. Allah Allah. Hêjayî çepikekê ne destê we sax be. Spas ji bo we û ji bo guhdara jî ku van nameyan nameyên kêfxweşiya xwe tînin ser ziman ji bo van hestên xweş. Kardox êvara te bi xêr be ji xwe dîsa jî bo mamoste Hacî jî êvara te bi xêr Adnan Mîrza. Ebdulqadir Resûl birîndar ez bawer im me navê te rast xwendibe. Mihemed Elî Ebdê êvara te bi xêr be Doktor Şêrîn Ebdê êvara te jî bi xêr be. Behiya Behcet her wiha Ronak Elî Fewziya êvara te jî bi xêr be ser sera û ser çava. Mihemed Sedûn êvara te bi xêr be her wiha Reşî Şemo bawer im paşnavê wî wisa ye. Bilind Şerîf, Hunermend Kerîm Şêxo êvara te jî bi xêr be ji vir heta Almanyayê. Silav û rêz ji bo te û mêvanê te jî. Em gelekî spasiya te dikin. Kêfxweş in ku tu jî li me temaşe dikî Firyal, Îbo Can, Mihemed Xeco. Silav ji bo we tev da yên ku ana li me temaşe dikin nuh tevlî me dibin yên ku nameyên we bihurîn jî lêborînê ji we dixwazim ez bi hêvî min ku ez karibim ez nameyên we û yanî eger daxwaziyên we jî hebin hûn dikarin rê bikin li gorî îmkanê înşallah em jî karibin daxwaziyê we bi cî bînin Wîdat Heso tev de hûn bi xêr hatin ji xwe dîsa jî ez tînim ser ziman ku Hûn dikarin li dubarekirina vê xelekê roja înê de di eynî demê de 6:30 nêzî saetekê em ê bi hev re bin şevêrka xwe digel hunermend Arnisto. Mamoste ji xwe me berî niha jî me behsa we hûn ê wenî biçûana camia yanî zanîngehê di beşê muzîkê de hetanî çi astê gerek e mirovê hunermend yanî yê ku karibe yanî bixwîne muzîkê bi şêweyekî akademî dest bixîne û bixwîne û bişopîne yanî wê çi bandora wê li ser huner yanî jiyana wî hunerî bî yanî em karibin bibêjin. Mamoste ji xwe em destpêkê de fêpêş ez xwe ne hunermend ez xwe hunermend jî nabînim yanî hunermendî tiştekê pir erê yanî çawa bêjim hunermendî tiştekê pir biha ye yanî pir mezin e yanî tabî civaka kurd de gelekî yanî hunermendên pir pir hêja hene yanî tenê ya min wekê çawa bêjim hobî mesela em bêjin hezkirin yanî wekê Huner, hezkirina hunera muzîkê. Yanî mironik mirov huner ji xwe pir berfireh e. Mesela yanî em bêjin hunermendê çi? Hunermendên muzîkê. Mesela hunermendê ku seyara çêdike. Yanî hunermendê gelek tişta hene. Hunermenda hunermendiya muzîkê ez taybetî pir pir jê hez dikim. Yanî ji bo hezkirina xwe min dest bi vî karî yanî ya ya herî girîng jî Şehîd Serhed Cema Ege ya Tirkiye aliyê Îzmîrê we deradikeve. Cemake ku herî Tirkiye de herî xurt yanî ya herî xurt e. Yê beşên sinetên xweş jî re dibêjin. Şehîd Serhed wê derê di nava ez bawer im 2500 însan de 2000 2500 keso de yê ku herî ku bijartî yanî di nava we de bûye duyemîn yanî di aliyê muzîkê de yanî serkeftina xwe bûye duyemîn ji bo wê yekê mesela Şehîd Argeş ye. Şehîd Argeş jî eynî wê cem'ayê de xwendiye. Ew jî yanî hatiye astekê gelekê baş. Taybetî ji bo Şehîd Serhed yanî wisa bandora wî min xwest ez cem'a bixwînim, karê muzîkê bikim, mamostetiya muzîkê bikim yanî. Tişta ku ez bêjim mesela bavê min ne bavê min ne diya min ne hunermend in. Mesela rastîkiya xwe heye ku însanekê bavê wî diya wî hunermend bê, dengbêj bê, Yani ne mümkün e ku kurê wî dengê wî nexweş be yani. Erê rast e. Nizam ya me ji çikî ya me ji hezkirinê. Ji hezkirinekê wek wek em bêjin yanî cewherekî ji nav malbatê derket bêguman. Rast e. Yani wê mijara pirsa ku we kirî mijarê ve girêdayî însaneke ku însaneke ku ser xwe neşixulê ne ku ege ku kurê dengbêjkê bê yanî têlê wî yê ku qirka wî xurt hatibê Neşixulê ne mimkün e ku dengê wî nekeve yanî pêwîst e bişixulê. Ya me em civakekê mesela xwezayê xwe de dengbêjê me hene û muzîkê de em ji demekê pir pir qedîm ve muzîkê ve girêdayî ne. Lê bes aliyê akademîk ve em ne em ne tam akademîk yanî kêmasiyên me pir hene. Yanî behre muzîk çiqa ku mirov bixwîne mirov Ew qasê kêmasiyê xwe fêm dike yanî dibêjin ya nota nota heştemîn yanî rojekê ez hatim cem avalên xwe yê ku muzîsyen yê ku cem'ê de min got avana notaya heştemîn çi ye hineke got sî ye hineke got do ye kura min got heft note hene yanî wesa dike notaya heştemîn nota heştemîn hestê însan in yanî rastî jî hest hestê însanê hem bê ziman e û bê welat e. Yanî diçe her der yanî. Muzîk jî tiştek wisa ye. Belê rast e. Dest xweş bo va axaftina û agahiyên li ser Şehîd Serhed pir agahî hebûn jî vayî te gotin niha di nav wan axaftinê xwe de jî me nidizanî evana. Hezriya xwe stranekê bikin heta hîn çend komênta bixwînim li vir jî Ekrem Qasim li vir Hesen Eyo Fewziya Vehlewî li vir ji xwe Şivan Temo hunermendê delal tehiye li îdaet bûyer wel fenan Arnesto muştaq li bûyer isman we ruhan muştaq lil kadir Me jî bêriya we kiriye Şivan Temo ji xwe hem hevalê me bû ji xwe hevkarê me bû û janyarekî li amoreya gîtarê jî ew jî silavê me ji te re hene ji vir hetanî bi Almanyayê bi kêfxweşên tu jî tevlî me bûyê. Huseyîn Qamişlo êvara te jî bi xêr be Vînda Hebûn silav û rêz ji bo te hevala Vînda xwişka delalî ji vir hetanî bi welatê xerîbiyê ew jî Bilind Şerîf bi rastî tev dijî hezkiriyê programê ne û tev di şopînerên giranbuhanê yanî ez silavê min ji we re hene yek bi yek Mihemed Hesekê ez ê li vir rawestim ka bê mamoste çi ji we re hazir kiriye. Em vê seranê diyarî we dikin bi hêvîm ku bi dilê we bijî û hûn jî kerem kin lê guhdar bikin. Kerem bikin mamoste. Gelek spas. Em vê strana xwe ya dûrê de ev stran jî ya min e ji bo Me taybetî ji bo berxwedana YPG YPJ û berxwedana Qesedê min çêkiriye. Corê yekemîn min tê de rap, muzîka rap yanî tarzê wisa ser ev xwendiye. Yanî kêmasiye be em zindî bixwînin, kêmasiye be em lêbûna xwe dixwazin. Werin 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 şer şerê me bibînin Li Kobanê û Şengala rengîn em Cizîra Botan in Werin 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 berxwedanên me bibînin Ji Dêrikê û Serêkaniyê heta Efrînê Ji Başûr û Bakur û Rojava û Rojhilata tevahiya Kurdistanê Hatin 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 Qesede şêr hatin Natirsin ji teng û top li ber çavê dinya nin Hatin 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 YPG û YPJ hatin Sing dana teng û top li ber çavê dinya nin. Ey Kurdistana sêrîn ba nefteşel kul û birîn Ji te xilas nebû xwîn di heta vê roja dawî Cîwarê bavûkalan goristana egê da Ala sora karkeran weke 21 tîreja Dîroka te ya giran e kete li nav pirtûka Rastiya te sed salan xezala nebû tu cara Şêx Seîd û mîrê te Seyda û melayên te Çiyayên te warê te ma çiqas xweş e navê te Pir kevin e erdê te bihûşt e rastî nava te Ew çend û zimanê te her dem û hebûn nêr te Kêfxweş im şebûna te lê pir qehre jiyana te Bexteşî paş navê te ev nabe çarenûsa te. Çar aliyên Kurdistan dijmin têxin nav goristan Dojehan ava dikin şervan ji bo faşîstan Çar aliyê Kurdistan dijmin têxin nav goristan Dojehan ava dikin karker ji bo faşîstan Hatin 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 Qesede şêr hatin Natirsin ji tank û top Ber çavê dinya nin Hatin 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 YPG û YPJ hatin Natirsin ez dijmin Weke can polat in. Destê we sax bê û hestê we her hebên tiliyê we yê zêrînî. Ez bawer im hûn baş bi hev re kar jî dikin yenî Bî ku brovayekî yan tiştekî hûn ji hev fêm dikin, zanibê bê li ser çi yanî stran çi elamet e, li ser çi ekord yan e, ritm kengî wê bisekine. Ez bala xwe didim we wekû brova kirî yanî. Hinekî ji me li ser yanî hevaltiya we û biaxivin mamosta Ernesto. Mamoste min ê jî nû behsa wê bikê zanî. Ev stran em ser derfet nebû em prova bikin. Tune me gotê ev stran ev stran in. Bes çend stranê me hene hava dizanine yanî wisa em kêmekê nav xwe de cana dibêjîne yanî tinê wekî dîtir ev stran me me gote belkî em playback yanî derkevine. Me xwest em zindî bixwînin, me got kêmasî me dest pê kir ku kêmasî derkeve em lêborîn dixwazin ji bo ku min zindî ti ca nexwendibû em cara yekemîn xwend hava jî wisa rastî jî destê we sax be pir xweş derket. Pir xweş derket destê we sax be spas bo we. Li vir Şiyar Kîkî jî silav ji bo te kekê Delal Gulçîn Derwîş hunermenda Delal silav ji bo te. Jîn Cefanî xwarizya min î Delalî ji vir hetanî bi Swêsra silav bo te. Tev dijî silava ji we re dişînim Bêrîvan Cazya gelek name hene bi rastî. Şivan herwiha Mihemed Hesekê Şiyar Ebûrewan Gandî Nûşeng Zilfo silav ji bo we yek bi yek bi rastî heger derfet hebe ez karibim nameyê we tev da bixwînim Şivan Temo êvara te bi xêr be Ebû Kadar Dalînî. Li vir jî tenê bes dixwazim yên ku dixwazin di riya WhatsApp re têkiliyê bi deng re bi me re bikin derfetê bes tenê name ne yanî em silava ji we re rê dikin daxwaziya lêborînê jî ji we dikim Kardox silava ji Şahî û Mamosta Arnisto jî rê dike Kardox nizam ez bawer im ez ê wî nas bikim gerek kurê Azad be ez bawer im ne rast e ser çava kekê Kewovan Ehmed Beşîr. Yek bi yek hûn bi xêr hatin. Em naxwazin nameyan bixwînin, em dixwazin hûn li guhdar bikin li vê derfeta han yanî grûpek wisa yanî tev di şewekî wilo paqij lê didin. Em dixwazin wilo muzîka paqij û staylekî wisa cuda em lê guhdar bikin îro. Yanî heta ji min bê ez ê strana ji wan bibîzim. Hûn dibêjin çi hûn bi min re bin laykekê bişînin eger hûn bi min re bin. Em dixwazin mamosteyê xwe baş biwestînin îro. Tiştekî di rêzê de ku hazir kiribe em derfetî nadin axaftina. Kurte jiyana we û me nas kir. Gelek spas. Kirin kir. Wala baş yanî piraniyê xwe derkevin gelekî wisa bêje pir pir axaftin pir pir axaftin jî însan aciz dike. Yanî mamoste pirsikiya min ji te ye. Kerem kir. Neyse em dest bi stranê bikin. Kerem kir. Niha em maykê didin mamoste ew ka bê çi dibêje Di nav axaftinê xwe digoze ez ê ez ê hevpeyvînekê bi te re bikim. Wisa rihekî geş jî li cem mamoste heye em gelekî kêfxweş in. Bi vî rihê geş jî em maykê didin wan ka bê çi diyarî we dikin. Gelek spas. Em ê wekî dibêjin kokteylekê wisa kurt ji soranî bêjin ji wan. Kerem ke. Sê car bû mange xermanî dawe Heşta milî tam be kes nedawe Sê car bû mange xermanî dawe Heşta milî tam be kes nedawe Ey Xuda lewa Gir baranê, baranê, baranê Yar bibe to malım wêranê, wêranê, wêranê Ey Xuda lewa gir baranê, baranê, baranê Yar bibe to malım wêranê, wêranê, wêranê. Hey dat hey bêdat ê me hal nîye Kes bi derdê kes agahdar nîye Hey dat hey bêdat ê me hal nîye Kes bi derdê kes Agahdar nîye ey Xuda lewa gir baranê, baranê, baranê Yar bibe to malım wêranê, wêranê, wêranê Ey Xuda lewa gir baranê, baranê, baranê. Kurdistan welatê xomane xomane xomane. Min dûrî toş dûr her dukman dûrin hey wey zara giyan dîdem zaran. Min dûrî toş dûr her dukman dûrin hey wey zara giyan dîdem zaran. Xweda dizane bo yek mecbûrin hey wey zara giyan dîdem zaran. Xweda dizane bo yek mecbûrin hey wey zara giyan dîdem zaran. Babir we yarem bewlen cewlara Subh û êvara maç xwerêzdara. Şahêtiyan dawa wallah nazdara Şuxlê bara giyan hey wey zaran. Ez çûm Silêmanî gojim li diyara hey wey zara giyan dîdem zaran. Eçme Silêmanî gojim li diyara hey wey zara giyan dîdem zaran. Ba berzî gojim xemle dilêm bara hey wey zara giyan dîdem zaran. Ba berzî gojim xemle dilêm bara hey wey zara giyan dîdem zaran. Ba birwa yarem bewlen cewlara Subh û êvara maç xwerêzdara. Şahêtiyan dawa wallah nazdara Şuxlê bara giyan hey wey zaran. Allah Allah. Ez bawer im tu ne tenê bi soranî jî dizanî bi sirê yanî gorî ku ez dibînim gerek tu zazakî jî zanibî bi sirê yan jî yanî te ezber kiribî jî tiştekî wisa ne? Rehet ji ber ji xwe hunermend Ernesto xelkê çi bêjin bajarê paytexta Mîran e yanî ji Cizîra Botan. Cizîra Botan gelek gelek tiştan navdar yanî bi şaristaniya xwe bi bi muzîka xwe bi dengbêjê xwe bi pêşketina rewşenbîran yanî bajarekî şaristanî yanî di gelek çîrokan de jî Cizîra Botan yanî gelek tişt tê ser gotin hem hinekî behsa dengbêjî dengbêjê Cizîrê bikin heger wisa çi taybetmendî ku wa heye. Niha em bêjin yekî guhdar dike av Serhedî ye vaya. Em bêjin eva meselan ev deştî yanî wisa xuya dibe. Bi çi bi çi xelkê Cizîrê tê naskirin bi yanî bi dengê xwe? Pirseke pir xweş e mamoste. Yek botanê taybetî qirka û nerm e. Yanî hem botan herêma botanê hem ji hişkbûna sermayê û hem jî ji germbûna tavê. Yanî her diko jî xwe pir pir xweş digire. Dibêje ya mesela Efrîqîya ne Efrîqî raş in ne we? Yanî çima raş bûne mesela? Ji ber tavê. Yanî ji ber tavê. Mesela ji bo herêma xwe. Mesela sînî çavê ya daîma wisa kî pir kişandîne. Ji bo çi ye? Ji bo hewaya wê derê, deşta wê derê. Yanî însan bi deşta xwe, bi herêma xwe bandora xwe, qirka xwe digire û laşê xwe digire. Ev rastiyek e. Rastiya cografîk e. Belê rast e. Erê. Botan jî wisa nerm e û aliyê serhed piçikê hişk e. Yani ji bo wê yekê qirka û dergekê pir nazik tê de, pir zirav e yani bijî Mîna dengê Şakiro mesela çawa? Erê. Pir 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 zêde maşallah wilo mirov bibêje yê botanê jî piçikê nermoyê xwe heye. Wekê piranê xwe tenor em bêjî wisa dengê tenor e ne. Yê Cizîrê jî yanî hunermendên pir pir hêja yanî mirov kevn bigire nû bigire dest pir pir zîde hene. Ji Mihemed Arif bigire heta Hesen Cizir Seîd Axa Cizravî, Hesen Cizîrî û gelek gelek hunermend hene mirov dikare navê wan bîne ser ziman. Taybetî Seîd Axa Cizravî meselek çîrok kurd çîrok ez behsê bikim. Demê ku demekê ev vezîrekê Tirkiyeyê Atatürk wî digirin dawjin hefsê de ji bo kurd yanî ji bo stranê kurdî dibêje. Piştî ku dikeve hefsê de yanî demekê dimîne hefsê de kurdî strankê ser ev straneke bêje Kemal. Kemala kemala û der lêw lêw. Ew stranek wisa ye. Ew stran ser wî çêkiriye ji bo çi? Ji bo ku bêjine wela ev hatiye ser fikra te Kemal îşte bavê me falan. Pesnê wî dide. Kemal jî biryar re dike bije Hesen bije Seîd Axa berdin. Bije temam bûye çêbûye. Çawa ku diberdin dîrek ji Cizîrê derkeve çê Baxda bije ew milikê Kurda we bi xêr û bêr e. Her der meden e ax tevzîv û zêr e. Yanî vê yanî dibêje Kurda yanî mesela weke wî demî de mirov vê stranê bîne binirxîne yanî şoreşgerekê pir mezin e yanî wisa ew jî ji Cizîra Botan e. Gotana dengê xwe Demê ku dihata hefla, pêşiya ku bê heflê dikana de cam dişikandana pê dengê xwe. Rast e. Ev rastiyeke Seîd Axa Cizrawî ye. Belê rast e. Min ji ber wê behsê kir yanî. Belê rast e. Pir xweş bûn axaftinê we jî yanî kesê ku di muzîkê di mijûl dibe jî bi rastî mirov jê yanî em bêjin bi erebî îstîfadê jê dikin jê werdigire sûdeyê jê digire. Destê we sax bin. Em ê tiştekî ji we bixwazin hetanî ku ez hin komênta bixwînim dîsa jî yek bi yek li ser weşana zindî wan tev di bi xêr hatin li vir. Masûm, Hewlêr, Xelat, Hêvî, Ehmed Beşîr, Şêra, silav ji bo we, Yûsif Eko, li vir Ronak û Ehmed dubare jî ji bo we tev da û bi xêr hatin, Ebû Feraşîn, her wiha Mîdî Şawîş, Bismit Emel, Selam Hiso, silav ji bo te jî, Endêra, her wiha. Şems, Silav ji bo we tev da jî em hevîn ku Hozan Hajî silav ji bo we û bi xêrhatina we tev da dikin jî. Keke Ednan Mîrza em lêborînê ji te dixwazin te dixwest ku tu tevlî me bi bi deng lê me got bi rastî derfet nîne. Şeva te xweş be û em ê silavê te bigihînin mêvanê xwe jî û ew jî li me temaşe dikin niha li me guhdar dikin jî li Ser riya kar li Almanyayê. Bi rastî em kêfxweş in ku dema yanî em cihê razîbûna guhdarê xwe ne çi li hundirê welat çi li dervê welat. Kabê mamosta Ernesto û grûpa xwe çi ser çi diaxivîn bila diyarî we bikin kerem kin. Mamoste ev stranekê rêzê de em ê ji bo yanî ev jî hevalekê me ye yê Botanê. Em vê stranê piçikê çetîn e. Çetîn belkî hûn zanî çi ye piçikê zehmetiyê xwe hene. Em vê stranê diyariyê taybetî weke hem koçberî hem ketina nava gunda de gunda talankirin ser yanî dijmin em bijî dijminê çar parçe yanî wisa ser wê hatiye nivîsandin. Em niho haliyan yê ku koçberên Serêkanê, koçberên Girê Spî tayb yanî yê koçberên tevayî Rojava em diyariyê wa dikîne ji bo wa malbata dibêjin. Em jî di riya îzgeha bûyerê fêm re û di riya dengê hunermend Ernesto piştgirtiya Xelkê menî Serêkaniyê, Efrînê, Kobanê, Girê Spî, seranserî Kurdistanê û Rojava bi taybet ku di vê krîza han de derbas dibe. Em jî bi vê programê destê wan dihejînin, piştgirtiya we dikin, bi dilê xwe jî em bi wan re ne û bi hestê xwe jî em diyarî we dikin. Kerem kin. Serê sibê berf hatiye ser malên me, Ezraîl hat ketê nava gundê me. Serê sibê berf hatiye ser malên me, Ezraîl hat ketê nava gundê me. Hawar hawar werin min jî bikujin, wan tank û topa ket nava gundê me. Hawar hawar werin min jî bikujin, wan tank û topa. ket nava gundê me. Sare sare dayê sare erd û ezman mij dûman e cenazê me li ser milan e hawar derdek bê derman e sare sare dayê sare erd û ezman mij dûman e cenazê me li ser milan e hawar derdek bê derman e. Bêkes mame dayka min bavê min ka bê al mame welatê min şêrîn ka. Bêkes mame dayka min bavê min ka bê al mame welatê min şêrîn ka. Hawar hawar werin ser miriyên me wan tank û topa ji gundê me bavêjin. Hawar hawar werin ser miriyên me wan tank û topa ji gundê me bavêjin. Sare sare dayê sare erd û ezman mij dûman e cenazê me li ser milan e hawar derdek bê derman e sare sare dayê sare erd û ezman mij dûman e cenazê me li ser milan e hawar derdek bê derman e. Allah dengê we li dinê bê û hestê we her sax bên. Rastî pir xweş bû ev stran. Dîsa jî em dibêjin ku mamosta Aristo ev stran diyarî xelkê menî serê Kaniyê, Girê Spî, Efrînê, çi deverên menî Rojava û seranserê Kurdistanê. Ev stran jî niha bê li ser biaxivin hey bê binerin bê ka gotinê kê ne, muzîk çawa ye. Wisa rahişt me û me li her çar perçeyê Kurdistanê gerand vê stranê bi rastî wilo yanî hem meqama wê jî hem jî axaftinê di nava yanî di nava wê helbestê naverok yanî naveroka wê helbestê tiştekî pir xweş hebû. Dikarin ser biaxivin hinekî? Mamoste yanî ev hestên vê stranê hestekî pir bi jan e ji bo ku yanî ew havalê ku me yê ku me yê çêkirî li ser gundê xwe çêkirî yanî rastî jî ku mirov bêje tiştê ku tê de stranê de wekî axaftin tê gotin yanî ew tişt hemî rast in sadî not rast in yanî ji bo yanî rastiya. Dîmen tê de hebûn yanî çawa gund û cenaze û ew ê yanî bi rastî mirov yanî te digot wekû klîpekê li pêşiya çavê me çêdibû. Ez bawer im telefonek bi me re tê girêdan li ser nomera me yê erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvara gul û rîhanê. Ser sera û ser çava Yasmîn ji Tirbespiyê ser çava. Gelekî spas hûn baş in? Tevlîbûna gelekî kêfxweş dibin. Gelekî spas. Em zor spas bo vê bernama we. Ser çava. Ez bi xêrhatina mamoste Arîn Stor dikim. Mal. te guhdar jî dikin ew grûpê te. Gelekî spas em jî. Em ku xêrhatina wî dikin û pir kêfxweş bûm îro li stûdyoya Bûyera. Û stranên di dengê timî jî dinyayê bê. Gelek spas here bin sax bin. Wê tu sax bî Rebî. Û ez stranê dirêjtir e timî hemik hemika diyarî we dikim û mamoste Îmad û Ela û karmendê Bûyerê kî bi yek û hemî hevalê min çi kes ew guhdar dike. Gelekî Gelekî spas. kêfxweş bûn û îro Serçava Yasmîn ji Tirbespiyê dest xweş. Bibîn di xweşiyê de ji xwe stranê dirêzê dijî em diyarî we dikin û çi kesên li me guhdar dikin li me temaşe jî dikin. Çawa dema me jî ber bi dawî diçe em nizanim yanî tu zanî yanî min hevalê me yî kontrolê edî ji me baş e tiştê tiştê ku mayî di Tûrkê we dijî yanî ku bixwazin bibêjin derfet bi me re heye yanî lê em dixwazin wekû hin nameyan bixwînin piştre ew hûn hazir in ji bo stranekê. Hûn tiştekî di rêzê dibine bê we çi hazir kirî. Li vir Roksan êvara te bi xêr be tev de bi rastî dema ev strana berî ana we got jî bêhtir hinekî hestiyar bû. Çîmen Osman hunermenda delal êvara te jî bi xêr be. Minewrîn heval Şahî û Rewan û hunermendê hêja Ernesto. Silavê me ji bo te û malbata we tevdî jî. Em ê li vir rawestin nameyan ez hew dixwînim. Min dixwazim para xwe baş em ji stranan bin. Yanî me gelek stran hazir kirine ka em tevda diyarî we bikin. Ha çi di rêzê de heye em ê diyarî we bikin. Kerem kin mamoste. Mamoste em strana ku em dawî bikine enê bila xebera me pê bû em ê parparî bêjin. Berê dibe berê dibe. Em nû vê yekê bêjine pişt em. Baş e aha dibe dibe tamam. Em strana şewqa erê bêjin. Şewqa yarê da daristana taristana reş û tarî Jîn rengîn bû roja me bi xwe re ronî anî. Şewqa yarê da daristana taristana reş û tarî Jîn rengîn bû roja me bi xwe re ronî anî. Beriya ku tu neyî jiyan li çaralî ya li min sar bû çavê min ji min hatbûn standin jiyanam kor bû. Beriya ku tu neyî jiyan bi çaralî ya li min sar bû çavê min ji min hatbûn standin jiyanam kor bû. Şewqa yarê da daristana taristana reş û tarî jîn rengîn bû roja me bi xwe re ronî anî. Ez rakirim ji xewa kalan Bûm ciwanê 14 salan Tu bûy bîrdozî ji bûna min Serfiraziyam tu ye. Tez rakirim ji xewa kalan Bûm ciwanê 14 salan Tu bûy bîrdozî ji bûna min Serfiraziyam tu ye. Şewqa yarê da daristana taristana reş û tarî Jîn rengîn bû roja me bi xwe re ronî anî. Şewqa yarê da daristana taristana reş û tarî Jîn rengîn bû roja me bi xwe re ronî anî. Bi hestê we. We yanî xelek we ronî da bi rastî destê we sax bin. Pir xweş ba stran. Yanî aha heye me. Heye her stran mamoste yanî dixwaz em li ser teqîb bikin wekû bi erebî dibêjin em ser hinekî lêkolînê ser bikin. Ka yanî Ez dênê xwe dimê, bala xwe dimê ne folklor e em wekû gotina me dibêjin û ritim yanî tiştekî tiştekî xweş tê de heye lê ne folklor. Ji ku yê gotin, awaz tê kere bike. Di destpêkê avalê ku guhdar kirin gotin te ev folklor ya kî ji heremê ye? Min got wellahî ne ya kesî ye min min xwe çêkir. Taybetî ev rîtima 10-8 ev yê koçerî bijin. Yani ya aliyê Botanê ye. Yani wisa kapsama Botanê. Ji bo yekê min jî ser vê stranekê hem folklorîk hem jî evîndarî. Yani wekî şewqa yarê de. Aha, pir xweş bû. Yani staylê nivîsandina helbestê û ristina helbestê bi xwe jî yanî nêzî folklor tiştekî xweş bû. Hem nûjen bû jî û hem jî bi rastî yanî em bêjin wisa bi zanebûn hatî hilbijartin û çêkirin. Dest xweş e. Demê pêş de em ê vê anê bikin klîp em çêkin. Em ê stûdyo de çêkin. Pir xweş be înşa hêviya hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Ristem êvara te bi xêr be Roksan, Mizgîn, Kardox, Raman êvara we tev da bi xêr be. Lêborînê jî ji we dixwazim. Dema me jî ber bi dawî diçe. Destê me jî ji mêvanê me nabin. Û ez bawer im destê we jî ji xelekê nabe. Yanî temaşevan tev dijî hîn jî kulîlka dişînin û layka dişînin û yanî tev dijî kêfxweşiya xwe ji bo vê şevêrka han tînin ser ziman. Herekê bi rengê xwe. Lê em çi bikin demek heye yanî dema programê em hewl didin kontrol jî bê dijî gotinek pêşiyan heye. Bi ê diz bi şevê reş pir in. Di rojên bê de înşallah tiştin xweştir û rewşek xweştir jî ser me derbas bibe. Em karibin şevên xweştir û dirêjtir jî em diyarî we bikin bi dengê van hunermendê min î delal. Em ê bi gurzek stran em ê bi dawî bikin ka bê we çi hilbijartiye. Spasiya her du hevkarê xwe jî dikim li ser kontrolê Arîno û ji xwe hevkarê me Avan jî li vir bû û Îloz jî silav ji rêz ji bo we tev da jî yên ku li me temaşe dikin. Spasiya temaşekirina we û guhdarkirina we û hêvî bi ku xeleka min jî cihê razîbûna we be. Ez ê xatir ji we bixwazim yê min. Ez ê maykê bidim mamosta Ernesto û grûpê bira ew biaxivin min nebê çi ji we re dibêjin hestê xwe bînin ser ziman serbest in. Kerem kir mamoste. Em stran Tiştekî bixwazin ji bo temaşevanan, ji bo guhdaran gotinekî xwe yî dawîn bibêjin. Tamam. Em spasiya hemî havalê ku nû ma re ku mayîn heta vî demê me hem temaşe kirîn hem jî guhdar kirîn. Em spasiya te ve dikîne her sax bin her hebine. Taybetî yanî silavê xwe ji bo malbatên şehîda re dikime. Tevayî havalên me yê ku nû yanî cebha de ber xwe dine. Yanî keda we ji bo keda em silavekê germ re dikin ji we re. Weke dî yanî hevalê ku ji çar aliya me guhdar dikin ya hevalê Ewropa guhdar dikin em tevayî silavê xwe ji we re jî dişînin û em spasiya hevalên ku piş perde de dibin yê ku piş perde de tevayî spasiya keda pîroz e spasiya we dikin e spasiya taybetî te dikin mamoste em kêfxweş bi em naskirina te em jî pêşkêşiya te tevayî Boyer FMê em spasiya hevalê Şahî mamoste Şahî dikin mamoste Rewan dikin. Spas ji bo we kerem bikin. Heçî çavreş nasnekî Heçî dilber nasnekî Heçî çavreş nasnekî Heçî dilber nasnekî Nekî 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 tê çi wanekî Soza te dayî xirab nekî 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 tê çi wanekî Soza te dayî xirab nekî. Çûm Cizîrê baxçeye hatim Cizîrê baxçeye Gul û rîhan nêvdeye Gul û rîhan nêvdeye Min û dîlber dil heye û gundî û cîrana. Kejê tu kejê wallah billeh tu kejê Kejê tu kejê wallah billeh tu kejê Çavêm te ketî dilê min ketî te jî Çavêm te ketî dilê min ketî te jî Çûkê min şikestin neşim çûm mala xwe jî Qedemê min şikestin nikam çim mala xwe jî. Ya Zarîfe tu li wek gifte gulek Rayhan xurbî û biledek ehsen lek Xayîf ya Zarîfe tu ruh û titmelek Û t'eşîre li xêr û tinsenî ene Ya Zarîfe tu li wek gifte gulek Rayhan xurbî û biledek ehsen lek Xayîf ya Zarîfe tu ruh û titmelek Û t'eşîre li xêr û tinsenî ene. Dünyanın ortasındayım hoy cane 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 Dünyanın ortasındayım hoy cane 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 Paramparça dört bir yanım hoy cane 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 Paramparça dört bir yanım hoy cane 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 Teslim olmam dayanırım hoy cane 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 Teslim olmam dayanırım hoy cane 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 Bir düşerim bin kalkarım hoy cane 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 Bir düşerim bin kalkarım hoy cane cane cane. I am Kurdistan, the bright of the world, the place of heroes, place heavy war. I am Kurdistan, the bright of the world, the place of heroes, place heavy war. The spring of life, source of the life. I am waiting cure, I take off the sun, the spring of life. Source of the life, I am waiting cure, I take off the sun. Banga min di asta her jûr de Banga jiyana mirovahiyê ye Jiyana çewt rast nayê jiyan kirin Ji bona xwe neke prensîb û îlke. Rojim ronî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim Rojim ronî dikim, azad dikim, bedew dikim Gerdûnek bê dawî me, ronî şadim bê sînorim.